Gengeşa. گەنگەشە بەرنامەیەکی ڕەخنەیی گفتوگۆئامێزی ڕادیۆی پەیامنێرە کە هەفتەی جارێ پێشکەشتان دەکرێ. لە گەنگەشە ڕاوڕای بەرامبەر لەسەر دیاردە و بابەتە دیار و بەرچاوەکانی کۆمەڵگا دەبیستن. گەر ئامارێک بدەین بەدەستەوە تەنها لە کوردستاندا زیاتر لە 1,100,000 ئێمە لە ئۆتۆمبیل کوردستانا نایەژین ڕەوشی مامۆستا سەد لە پانسەد تەواوە، ئێمە کۆمەڵێک کەموکورتی هەیە، کۆمەڵێک کێشەمان هەیە، سیستەمی پەروەردە. کوردستان تاپۆی یەکێتی نیە، تاپۆی پارتیش نیە، تاپۆی یەکگرتووش نیە، تاپۆی گۆڕانیش نابێ. کوردستان کوردستانی هەموومانە، هی هەموو قەومەکانە. گەنگەشە، چوارشەممە کاتژمێر 5:05 خولەکی ئێوارە پێشکەشتان دەکرێ و پێنجشەممە کاتژمێر 3:05 خولەک دووبارە دەبێتەوە. پەیامنێر ئاگاداری زیاتر. سلاو لە بن گۆدارن هێژا خوشحاڵ و بەختەوەرین لە تەوەرەکێ دنێ بەرنامەیە گەنگەشە گەشتینە هەوا بەێ گۆدارن هێژا تەوەریاوێ جارێ بەرنامەیە گەنگەشە دێ گفتوگوکرم بیتن لە سەر ئەوێ پڕ ئەوێ ڕەشنویسە یاسا دەستوری کو بەریا چەند ڕۆژەکان لە هەولێرا پایتەخت بۆ ڕۆژاوای کوردستانێ هاتیا ڕاگەهاندن کو ئەv ڕەشنویسا دەستوری ji aliyê jimareka bispor û yasanas û şarezan hatiye berhevkirin û evê çendê jî karvedanên cuda li pey bûn ji ber ku beriya niha jî li Rojavaya Kurdistanê Civata Gel ya Rojavaya Kurdistanê PYD wan jî reşnivîseka destûrî berhev kiriye ji bo ku bêxine rapirsiyê. Li demê niha de em wek dibînin ku du reşnivîsên destûrî bo Rojavaya Kurdistanê hatine berhevkirin. Vê çendê jî karvedanên cuda li pey bûne ji wan jî hindek çavdêrên siyasî wiha dibînin ku pêwîst e heya ku çarenivîsa Rojavaya Kurdistanê bihête diyarîkirin û mafên wê bihêne diyarîkirin û rejêma Beşar Esed biherife pişt re destûr bihête danîn ji bo Rojavaya Kurdistanê. Ji ber ku heya niha çi çarenivîs û dahatiya Rojavayê Kurdistanê diyar niye, lewra li demê niha da pêwîst bi destûrî nayête kirin. Ji bo guftugokirin li ser evî babetî her êk ji Faroq Hecî Mistefa çavdêrê siyasî li Rojavaya Kurdistanê û Mihemed Mîro berpirsê ragandina Navenda Yasaya Kurdî ji bo lêkolîn û rawêjkarên yasayî li stûdyoya Radyoya Peyamnêr digel me pişikdar in. Li destpêkê ez zor xweşhal im ku hewe derfet bi me bexşî û digel me pişikdar in îro. Em jî xweşhal ser çav. Zor spas. Kekê Mihemed ger destpêkê cenabê te wek berpirsê ragihandina navdewletiyê navdewletiya navenda yasaya Kurdî bo lêkûn rawêjkaran ku êk ji berhevkirina evê reşnivîsa destûrî merema we ji çi bû ji we ev reşnivîsa destûrî bi Rojavaya Kurdistanê berhev kiriye li demekî da heya niha Rijêma Beşar Esed ta radeyekî bihêz e, heya niha mafên Kurdan li Rojavaya Kurdistanê nehatîne diyarîkirin. Bi şêweyekî giştî paşeroja Rojava diyar niye. Hewa li ser çi binemayekî ev destûre berhev kiriye? Belê beriya her tiştî ez dixwazim bêjim ev lêkolîna hanê ya yasa çêkiriye ti elaqê wê bi lêkolînên tir nînin an meşrûên destûrî yê tir nînin ev meşrûeke ê yasa ye. Navenda yasa ye. Ev jî ji bo musteqbelî piştî Esed e ne bo noke ye. Yanî gelek tê xuya kirin noke feraxekî qanûnî heye yasayî li herêma Kurdî de. Ew ferax jî em em divê em ji niha ve hazirî bikin ka çi lêkolînê me hene ji ber çi mafê Kurda çi ne a piştgiriya doza Kurdî û tevgera Kurdî bike ev lêkolîn. Em neşên em bisekinin weke navendeke yasayî ya lêkolîna em bisekinin heta nîzama rejîma Şamê bikeve bi helweşê nûka em dest bi lêkolînê xwe bikin. Divê em beriya wê em hazir bin, beriya wê bi şeş meha, bi heft meha, bi salekê em hazir bin, nerînê xwe bidine xuyakirin, hingî wextê em hazir bin jî em dişên weke vê lêkolînê em em derxînin, em alîkar piştgiriya doza Kurdî bikin û piştgiriya tevgera Kurdî jî bikin û ev jî lêkolîne ji bo xelk nerîna xwe ser bidin, kesên yasayî nerîna xwe ser bidin û bi hev re gengeşê bikin. Hewa li ser çi binemayekî ev mafê di nav vê reşnivîsa destûrî dayne Kurdan li Rojavaya Kurdistanê demekî de heya niha çi mafek bo Kurdan nehatiye diyarîkirin? Belê ev destûr ev reşbeleka hanê yani ev lêkolîn dibînê li ser herêma Kurdî Kurdistana Rojava ye ne bo Sûriya ye bo herêma Kurdî ye. Li vir dibêje yani herêma nîzama ya siyasî ew nîzameka perlemanî ye perlemanî îtîhadî. Yani dibînê Sûrî weke Sûriyeke federal e yani. Bale. Sûriyeke federal e. Mafên weke tê xuyakirin weke li her dijî jî Netewiya girtî jî dibêje mafê her miletê mafê çarenûsî. Em ji wê dê dest pê dikin mafê her miletekî mafê çarenûsî. Kurd jî weka mileteke mafê wî de mafê çarenûsî de lê niha zafê Kurda ji ware nemesma ji ware vî vê mafê çarenûsiyê me dîtiye no mafê federalî ke li her ke herêma Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li zikê hundirê Sûrî de Weka Sûrîkî îtîhadî mafê Kurda biparêze. Yanî kewata kekê Mihemed me merema we ji amadekirina evê reşnivîsa destûrî bo hindê hîn berheviyan bikin ji bo damezrandina herêmeka serbixwe ya li li Rojavaya Kurdistanê? Herêmeka Kurdî Rojavayê Kurdistanê hundirî dewleta Sûrî de. Zor spas. Kekê Faruq me me wek me bihîstiye ku te çend têbîniyek li ser evan her du reşnivîsan hebûne çi ya PYD û hem ya Kekê Mihemed wan jî berhev kiriye. Wek Kekê Mihemed behs diket renge ve berheviyek bîtin ji bo damezrandina herêmeka serbixwe di çarçovê dewleta Sûriya de. Aya bû tiştekê pêngaveka girîng niye ji bo ji bo bidestveînana mafên Kurdan. Bi rastî em Kurd yebdû edet e ji me re daimen em dixwazin bi nêva yanî tişta bi nêv bikin ew bikin heta ne di wextê xwe de bê. Yani her tişt bi wextê xwe de. Tedî yani tecrüba me kofî hal em yani kopî bibin tecrüba Kurdê me Iraqê. Kurdê me Iraqê ne ne berî 2003 ev reşpelik Ne reşpelik jî hîn yanî bê mane tew gotin li ser destûra tune bû. Tevî ku di yanî îtfaqiyet azar heye, tevî ku yanî pir tetewuratên muhim ala mistewa siyadî li ser mistewa siyadî jî hebû tedî yanî heta do pêr mesela ev destûra a eklîm li Kurdistan Iraqê û heta jî hîn axaftin li ser dibe. Negihiştine rast. Negihiştine dawiya wê bi rastî negihiştine û bêtirî Misweda ke bîtirê ev e kaçik û taban ewana jî ne ne yanî akademî jî cem wan hene û mulezemat jî cem wan hene. Fuad Masûm tenê bi qasî dinya ke ye. Yani ku fî hal merî ku di va mesela destûr û me destûr de hema okê pê deng ke ye. Bele. Lê wana ew nekirin ji ber ku nedixwestin kerema li ber edayê siyasî yan karê siyasî ji partiya ran ji Ji tevgera a siyasî re ne nexuliqîne ji ber ku hesasiya pirsa Kurdî heye. Yani ku hema dibê pirsa Kurdî xwe ve ceniqin. Yani Ereb heta ne Ereb jî Aşûr jî ew ê li Qamişlo jî. Yani Qamişlo jî dohê qehn dibê ya û kê kê Kurd me ibtila bikin, kê Kurd me bivin, kê Kurd me. Kewata têbîniyê te servî destûrî. Ke destûr ke ke ew teban xweş e bi sîxeteke raî hatiye zîkirine û mala wan ava yanî tim tim milahzatê min li ser wa ew ê wan tune çimkî ewana bi xwe pispor in di mersela qanûn de û di mersela ew de yanî tim milahzatê min ebeden ser tune ne lakin ev destûra dikare mesela ji xwe re xiyal û îftîra çêkirê ême tiştên li ser erdê ne destûr niha gerek e yanî bîmane ne ne geregiya we Yani xesarê dike. Bû ne gerek wek berhevîkirin bû gerek niye. Yani şurutê destûrê jî baba. Şurutê destûra ewelen heta ku destûrek çê bibin destûr bi xwe çi aqd ictimai navberê hikûmeta û navberê mileta ye. Yani bihês û hikûmet iltîzametê xwe tîcahî vî miletî bike û va mileta jî bi nefs waqt yani hiqûq û wacibatê xwe afaqê wan tê de liv li vê bike tê de wadhe. Êrê niha li cem me ne ne hikûmet heye û ne em bibêjin milet jî ketî halek fewda ye te dî nasihînê mel dervan te dî ew ê mel dervan bil îdafa em madem ew bi xwe jî îtiraf dike yanî di wa destûra û kek Mihemed jî got got no em parçakî ji Sûriyê di hundirî Sûriyê de heta ku tu destûrê çekî qet siba belkî heqî ser heqî seqafî tenê dane me meselen em û hikûmeta Sûriyê em yanî bê mana hikûmeta a pêşerojê Em gihîştin ser heqî seqafî. Wê çaxê tê vê destûrê îlga bikî, lê tê parçe bikî, tikê çawa bikî. Îsen va destûra hebûna wê û tinebûna wê ne gerek bû. Bîqeder ma. Te kek Mihemed qala yani feragekî qanûnî ew feragekî silta dike yan ew ino di herêma Kurd de. Okey. Te ji yani projeyek ji tevgera siyasî a her du encûman re te biqedima hûn çawa hûn karin bimane vê feraxetê vê feraxê bi sîxeteke qanûnî te karibî tijikî. Ne eno te hema min baş hertim destûrê çêkî. Keke ev yani heta tedî belkî Berî vê jî bi şeş heft meha jî rabûn meşrûa ew ê îqlîma kurdî yek yek îqlîm. Tevî ku heta niha kofî hal Kerkûk û û û hinek cî mentiq menatiq li mutenaze eleyhe li Kurdistanê Iraqê de ê me kurdê me Sûriyê hemû menatiqê me jî heta niha kirine menatiq mutenaze eleyhe. Febitalî niha te destûra kurdê Iraqê bi nisbet menatiqê mutenaze eleyhe tune ne. Yani bi rastî. Lakin îşara heye eno ev cezekî ji ew lakin ji menatiqê mutenaze eleyhe. Ev hala li ser Sûriyê gişkî tê tepandin. Loma jî tedî belkî dihûnî Orient News melefek yanî bimane reportajek xas li ser vê meselê çêkir ji bo hesasiya Ereba û hesasiya qowa siyasî a Erebî. Taban heta na tu daxuyan ji wan derneketine lakin gotinê wan di Facebook de yan di meqalata de yan di îşaretî hûnî Yani kewata kak Faruk mebesta te ew e divêtin ev destûrê hatiye danan Hêzên siyasî hemiya tê de pişikdar bane û pişt re û milet jî biryara xwe li ser bidetin. Mebesta te ew e? Na na ev bi kîle ehwal ey destûr çêdibe istifta jêr çêdibe reya milet pê tê kirin. Ez dibêm ev rast e kareke kirine heşt meha jî mêriko dibê me kar ji ber vê merselê kiriye. Ev sîxeta sîxeta rind e ku cancak roso jî ji min re bînin bê a ev e ev ez ê bêjim saeta te xweş Kînga rejîm kete xwarê û kînga rewş ew bû wê çaxê wê destûrê bînin em Yani kewata demê wê işte nehatiye. Dema xwe ne dem ne dema xwe yani ev e. Belê. Kewata kak Mihemed hêşta demê wê nehatiye. Hewa ji bo ev reşnivîsta xwe helnegir ji bo piştî ku Sûriye êk alî bîtin. Rewşa Sûriye niha di rewşekê de ye renga bi bi hezaran û milyonan xelkê evî evî welatî aware bûne. Aya wextê destûrî bû? Belê bi nerîna min dema wê ne ji ber mafê Kurdan ne divê mo her demî bixwaze divê mo şerm neke mafê xwe bixwaze ticarî. Wextê em behsa Herêma Kurdistanê dikin çawa noke pêş dikeve ew dike ew ji xwe hêviya Bexdadê namîne heta Bexdad jî bigihê Herêma Kurdistanê û îtîfaqî çêkin lê Herêma Kurdistanê birêve diçe pêşketin çêdibe Xwe hêviya Bexdadê nahêle. Em kî heye piştgîriyan gû biketin ev reşnivîsa we berhev kiriyan. Aliyên siyasî ne millete kî heye piştgîriya we biketin. Belê wekî navenda lokolînan em dibînin lokolîn divê çêbin. Wext bê ne wext bê divê çêbê. Divê hazir bin lêkolînê me, divê kesên yasayî ser bidin û bistînin, bizanin ka mafên Kurda bi çi rengî ne, em çi dikarin bi riya qanûnî vê ew bikin, piştgiriya doza Kurdî bikin. Ev reşbeleka hatî nivîsandin, beriya were nivîsandin, civînê gele çêbîn, yek ji wa civîna li Almanya çêbî bi nûnerên her du encûmena hazir bîn, nûnerên Îtîhad Siyasî jî hazir bîn, dizanîn ino ev reşbelekî were nivîsandin û piştgiriya me jî kirin. Lê em nabêjin bila bi navê wa bê. Lê eger eger ewan piştgiriya wan piştgiriya hewa kiriye ku ev reşbelek hebîtin, ji bo çi wan destûrekê din, bo nimûne Encûmena Gel ya Rojava Kurdistanê wa jî destûrek heye. Weka ewilî min gotî ev ji hev cida ne ya encûmena gel ya destûra Yani kewata bo du mayê tête ser êk reş nivîsa destûrî dibîte êk reş nivîs bêt hebîtin naşebîtin li herêmekê du reş nivîsê destûrî hebin. Merama min ew e. Belê rast e lê divê em ji hev veqetînin ev lêkolînek tê hesabkirin lêkolînek ji bo meşrûê destûr yanî weka tiştên yasayî dine xuyakirin Piştgiriya doza Kurdî ye. Destûra Encûmena Gel ya nivîsandiye ew bi terefekî siyasî hatiye nivîsandin bi rengekî tir e. Ev ji navendeka serbixwe hatiye nivîsandin, navenda yasa û bi rengekî yasayî jî hatiye nivîsandin. Belê. Kekê Faroq hebûna du reşnivîsên destûrî wê kekê Mihemed dibêjtin li ewan her du encûmena jî nûnerê wan beşdar bûne piştgîriya wan kiriye. Kewata encûmena gel bû rabûye reşnivîsek berhev kiriye û wan jî wek kak Mihemed dibêje renge ewan pitir leyenên siyasî pê ve diyar bîtin. Raya te ser hebûna du reşnivîsan. Bi rastî ev yek jî îhake yanî bi mane wêneyeke li ser rewşa me siyasî ahane ku em bilesl em ne li hev in. Feloma jî heta ku te dî ew kesê hane ku yani projeyên destûra yan qanûn û ew ê xeber din ew jî. Yani li wê ew ê dikin. Yani mesela niha Kek Mihemed ew wekalet yasa yani bimana navenda yasa kişkî jê îtiraf ku wê bikira we bigota ka ev meşrû e û ka em kê bi ser bitewirînin. Yani kemayê xwe yek di dest sênin û em jî kê zêde. Yani temamkera rastnivîsa wan ban. Ku fi hal ittifaqek yani bimana yek hal e yek hal heba li cem yani hêza me siyasî ev hêza siyasî hane ne li hev انعکاس kirî heta li ser mezac û ada ê ê xortên me serbixwe jî yan ew e jî. Bi kile li ehwal ne meşrûa wa camêra jî yanî a a Meclisî Xerbî Kurdistan Meclis Şe'b li Xerbî Kurdistan ne a wan dorxe ew bêhewcî tetwîrê ye bêhewcî sekandineke li ser û a van camêra jî a wekalet yasa jî în heta na yanî wana dibê lêkolîne. Okey lêkolîne ser çawa bes lêkolîn yanî min ti cara çiqas merakizê ebhas û ew Hene min nedî ino bi mu'temer sehefî bi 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 def û zirne yanî bimana ev nêku yanî bimana ev behsa yanî va nêvdê dike behs yanî ev behsa bi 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 def û zirne bi bi mu'temer sehefî û bi hedzê û têra û berê xwe jî ne kesî ti demî wan jî nekiriye yanî ne lê yanî bimana ebhas wenî neyê qedim kirin rast e Yani şêwazê eşkerekirina wê. Ha ki xwe dînê heye Ehdafin û gayetin wan dînê ye. Ya emme ino hereka tevgera kurdî re dibê hûn nezanin. Ancak em werin ber guhî wekin. Em bibêjin ev e yan jî yanî ez nizanim çi çi nama wan li paş yanî mu'temerî sehefî hanî çêkirî. Yani bi dît nate meremek li pişt vê ragihandinê heye ya vê şêwazê wê. Namayek heye. Wa ella mu'temer sehefî negerebû. Feqet wana behsa xwe xelas kirî wikal yasa jî wikaleke nas e û karin mubaşereten êmêlat û berê bi xwe dorê 1500 êmêl jî rê kirin ji min bi xwe re jî ev mesela hat karin bi wî rengî ino bibêje me me va kara kiriye. Bi kîler ehwal yanî wikalet yasa ew jî wek tevgera kurdî ez vê jî rexne dikim çawa ino pêşî û paşiya xwe nizanim kîjana ewlewiyat li cem wê çi hene Wa camerana eyn difikirîn ino em wekalek qanûnî ne ewel şî dibê em îqlîm tehdîd bikin ke coğrafya merhela didiya em destûrî ew bikin lê ka sulta meselen ha yani الجانب الاخر من السلطه لانه عاده دستور يعني عقد اجتماعي نوبري سلطات نوبري مجتمعات جفاكا يعني كنت في حال te erd tehdîd kir û te te got vajî xelkê min e lê ku silta te te ev silta PYD yanî îtiraf dikî Taban ew ya wa 100,000 mulahizî xwe deynê yan te silta heye Kurdiye Ulya mesela te etiraf dikî ino xeyo silta jî heye Kurdiye Ulya îzen pir naverok hene yanî hîj heve nekirine em temenî dikin ji Belê. Kak Mihemed hewa çi nameyek li pişt ragihandina vî şêwazê îlankirina evê reşnivîsa destûrî hebûye? Belê karê me weke navenda yasayê bi rengekî akademî em dikin. Her tiştekî em dikin. Belê rengê akademî jî pêwîstî piştgîrî niye wek kak Farûqê behs kirî ev desthelata niha li Rojavaya Kurdistanê ye hîn ta çend îtirafê pê dikin ta çend bi desthelatekê dadin ku rastî nûneratiya gelê Rojava Kurdistanê diketin. Belê ez vegem ser mesela ragihandinê. Belê belê. Ser mesela ragihandinê her her tiştekî karekî werê bikirin. Divê stratejîya wê hebe. Her karekî mo bike û stratejî pey nebe bir çi rengî ragihandinê tê çi rengî wî karî pêş bêxî yê bikeve ew jî bin bin wa defterê tir de kes naxwîne kes guhê xwe nadiyê de. Lê ew jî bi rengekî stratejî me kar kiriye. Bi çi stratejîkî heta şeş heyva me deynaye ka ev reşbeleka hanê me çawa bihêlin Ji her kesî were xwendin, ji perlemanê ê Almanî, ê Swêsrî, ê Îngilîzî bi çi rengî ka ji Kurda re, Ereba re, bi zimînara re, workshopa yanî heta niha me planek deynaye heta şeş heyvê pêş de tir. Ji ber welê jî yek plan destpêka planê bî li Hewlêrê paytexta Kurdistanê li vê dê me me got em ê konferansa ragihandinê deynin Ji ber du sebeb bîn Hewlêr ezîz e li ser dilê her kurdekî û ragihandin li vê dê weke tê zanîn ragihandinekî xurt e didê şey bi aborîkî kêm lê armancekî mezin li Hewlêrê ti ti çê bikî. Ber wer jî me Hewlêr me ciyê ragihandinê û belavkirina vê reşbelekê me xwest. Yani kewata merema wan ji wî şêwazê ragihandina evê reşbelekê ew bûye ku hîn Pitir xelkî aşna bikin vî vê reşnivîsa destûrî pitir xelk vî vê reşnivîsa destûrî bibînîtin. Belê ji bo gengeşe ser çêbê danûstandin çêbê nerînê xwe bidin rexnê xwe bidin em nabêjin kes bila rexna neke kerem kin binivîsin ka çi kêm e çi zêde ye kesên siyasî bila jî binivîsinin ka ev tişt baş e ne baş e ji ber çi ne baş e. Weka mewdû ka çi tê de heye ev lêkolîn ne ke şekil ino em bêjin lêkolîn baş nîne mo neşê lêkolîna qedexe bikê mo neşê bêje ez dijî lêkolîna me li zankoyê Emerîkî muesesat û navendê Emerîkî her roj lêkolîn derdikevin dijî siyaseta Emerîkî ya xaricî kes nabêje ji ber çi we ev lêkolîn çêkirine. Belê. Belê kaka Mihemed wek kak Faruqî jî behsa wê çendê kirî renge niha desthelatek li Rojavaya Kurdistanê hebît û we xwe bi nûnerê xelkê Rojavaya Kurdistanê didete zanîn. Aya ew desthelata di nav Rojavaya Kurdistanê ta çend dan bi vê reşnivîsa hewe dane ta çendê qebûl ke ta çendê serkeftî bin hewa ev ev tişte ji bo xwe hejmar kirîne? Desthilata Rojavayê Kurdistan yan û ket behsê dikî belê. Weka min gotî bi her du encûmena re nûnerê her du encûmena re em rûniştin. Ew jî pê dizanin ino ev reşbelekê em dinivîsînin. Ev destûra hanê navê hatiye ev reşbeleka destûrê navê hatiye destûra mafê mirova. Heke ev reşbelek bi kar hat û pêk anîn ti sultê diktatorî Rojavayê Kurdistanê neşên bimînin. Mafên mirova yê ev yekemîn reşbeleka destûrî ye. Mafên Kurdan diyar nîne kak Mihemed. Mafên Kurdan hêjta nehatine diyarîkirin. Hewa li ser çi binemayek ev mafê Kurdan hatine diyarkirin. Belê diyar in. Mafê Kurda her du encûmen li Hewlêrê îtîfaq kirine federalî bo Kurda. Her du encûmen. Me jî ser wê me bi wê dest pê kiriye îtîfaqiya her du encûmena ser mafên federalî bo Kurdên Rojava. Zor spas. Kekê Farûq wek mafên Kurdan diyar bin û her du encûmen jî li ser rêkkeftibin û li gorî evê rêkeftinê ev ev destûr hatbîte amadekirin çi pirsgirêka xwe dê hebîtin? Bi rastî em ser mersela destûrê niha mersela reşpelek yan diçe yên dewlet niha ne eslen destûra xwe tune ne. Yani îzin yani hîlene ewana gihîştine ku ku bûyî yani mersela parastina mafê mirova bûyî cizekî çandê çanda mirova yani çanda wan siyasî jî çanda wan civakî jî a kesane jî yani heta feloma jî ne bi hewcî destûran yani bi mana bûyî îdina eraf çêbûne bûne teqalîd çêbûne yani himayeta mafa mirova teqalîd in li cem me Ev mafê mirova dikeve nav nigê ev yanî ev siyasetê hane ku dibe ev hesasiye û xîlafat û nizam çê navberê her du encûma de ev maf jî tê darin. Niha meselen gav dînî bi min re hevalê ev ê gotin. Yanî Aldar Xelîl berêz Aldar got go pir cara me bi yek girtiyê derketî em bê hevalê El Partî yan hevalê Azadî yan hevalê Wehdê. Ya û me wexta girtî ino ala esas mucrim e. Me nizan bû heval pişt re derketî bî heval e. Îzen ev tedaxula navberê heq e. Mucrim e ku ku hevalê ti partiya ye. Yanî qanûnî ye ku fî hal silta ke ye merî wa bibêjê. Bes ev silta emrek meşkûk e. Yanî cem nûne yanî bi mana meclisî êdînê. Heta ku te Xwe ferd bikî divê te tewafiqekê bi meclisî dînê re çêkî. Ku te tewafiq çêkir û pîvandinek di navberê her du hêzên siyasî de hebû, wê çaxê we pa maf jî werin yanî himayetkirine yanî were parastine. Adeten mafê mirova di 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 istiqrara de yanî wextê istiqrarek hebe, wextê yanî bi mana tetewurekî siyasî hede selis çê dibe, wê çaxê mafê mirova jî pir Nakeve nêv niga yanî bi întîhak bi heqê wan çê nabe yanî. Îzen mesela me sewaen ku te werî Qur'anekê jî deynî, Qur'anekê jî ne destûr, ma ji Qur'anê muqeddestir heye, dîsa bi îtîbar fewdal cem heye, bi îtîbar nelihevî cem heye ku heta em mentiqa xwe kurdî Lê divêt kak kak Farûq pêwîst niye gerek niye tu rêge çareyekê bînî. Ev rêge çareyek niye ji bo wan pêşgirî ku ew fewzaya ku li Rojavaya ye. Xweş e. Îzen wê çarê ew çara çi ye? Ew çara yanî mesela ev wekalet yasa bi hukm ino qanûn in pispor in vê meselê de karibûn ev iqtirahek wek projeyek biqedimandin ino em ê çawa xwe ji vê fewdeyê xelas kin. Yanî ev muhimtir bû ku em bibêjin ez werim meselen reşpelikekê ji bo destûrê yan ji bo qanûna mueyen de xwe destûr yanî reşpelika meşrû destûrê yanî leno ku ne min got Jean Jacques Rousseau jî tu bînî fayde nake çimkî Yani kewata bi dît nate pêwîst bû ev navenda lêkolînê rêge çarek bû evê qeyranê dît bû nek çû bi reşpelek berhev kiribû. Projeyekê biqedimînin ji her du hêza re û ji civata me Kurdî re ino çawa em kanin xwe biparêzin ke herêm û çawa em kanin ku parastina xwe temamî a kamil bikin û ev xîlafatane di nêv xwe rakin. Ada îme ciwa çawa be. Bi re'yê min ku workshopek çêkirin ev û kar yasa. Yani 150 kes ev ê hane ku hîro yani bi mane mesulî emnî nin di herêma me a Kurda de û ji wan re çawa hûn karin mafê xelkê biparêzin. Wa muhimtir bû ji vê. Hewa bû kak Mihemed wek kak Faruq ji behs kir renga niha em dibînîn ku wek kak Faruq dibêjin fewzayek li Rojavaya Kurdistanê heye û kêşe û pirsgirêk dinê di navbera partên Kurdî heye taybet her du encûmen encûmena gel û encûmena niştîmaniya Kurdî hewa bû wek yasanas û bispor hewa bû projeyek neqediman ji bo çareserkirina vê fewzayê piştre danîna reşnivîsê xwe reşpelayekê bû destûrî. Belê spas ji bo vê pirsê. Bi rastî dixwî diyar e Kak Farûq li ser karê yasa seda sed nesekiniye. Ji ber ev kaxet, ev lêkolîn beriya sal û nîv derketiye. Beriya sal û nîv ser navê hikûmet emrilwaqe derketiye. Bi çi rengî mafên mirova divê were parêstin, bi çi rengî îtîrafa duwelî Desthilata Kurdî bê heke bende yek, du, sê mafê mirovan, mafê neteweyê kêm ê li herêma Kurdî de bi vî rengî hatiye nivîsandin û rêkirina ji her du encûmena re. Ji ber welê jî ye weke me gotî stratejîkî me heye gav bi gav em tavêjin yek ji wa ya Belê wê kekê Farûq gotî rengek pirsgirêk carê hebin hewa bû bizava çareserkirina wan pirsgirêk wê qeyranê neda. Bû hewa ev ev reşpeleke berhev kir. Ew ewlewiyet nebû. Beriya pirsgirêk dest pê kir me lêkolîn ser wê pirsgirêk me got çend heyvtir salekî tir ev pirsgirêkê çêbin. Ji ber welê jî ew lêkolîn me derxistin ser va pirsgirêka em bi hev re dirûnin li workshopa li zemînara niha çend heyvekî tir jî çend Workshopê me hene ji bo vê tiştê ji bo em kesên ê îdarê dikin kesên ê ji hemî partiya bi ware rûnin weke newekî tedrîb workshopekî Yani kewata hûrdekariyê ne vê proje reşnivîsê ji bo ku ew kêşên hejî çareser bin li gorî evê reşnivîsê me mere mate ya. Dibêjim yanî divê em ne tiştekî tenê bigirin tiştê tir hemî berdin. Divê bi her alî mo kar bike. Ev jî mafê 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 Kurda tê de nayê sekinandin. Divê em ewlê ser wê a lêkolîna çêkin û em bipirsin û bizanin ka millet çi dixwaze. Beriya sal û nîv jî me îstibyanek çêkir, rapirsî çêkir. Zêdeyî seda heftî ji miletê Kurd heke em bêjin seda heftî ji wê rapirsînê de federalî dixwazin. Yanî bi rengekî zanistî me ew kiriye me negotiye wela deh kes dixwazin an miletê Kurd dixwaze bi rengekî stibyanek me deynaye kes dengê xwe dane bersiv dane. Yani piştî van hemî pêngavan în geştine vê qenaetê ku în reş bereyekê berhev bikin ji bo Rojavaya Kurdistanê. Belê biye wext. Ev hemî pêngava havêtine ji bo heta geştine evê qonaxê pêwîst niye niha jî piştgîrî ji wan bête kirin ji ber ku emî yasanas û bispor in û Renge ev rejbeleke hatiye berhevkirin jî di berjewendiya Rojavaya Kurdistanê de bîtin. Bi rastî niha ev qala Kek Mihemed qala istibiyana dike. Yanî istibiyana jî te dî şurût û şert û şurûtê xwe hene. Yanî mesela li Ewropa mesela mîsal bînim yanî divê ku em saet neh istibiyanê herin çêkin li deryakî xin û kal û pîr hene. Bi mana ê xort û ê genc çûne dewamê çûne ew e. Ku em êvarê çêkin bi kun di wextê qeylûlê de qedî kun mezacê xwe Yani kewata rapirsî di nav vê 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 rewşê de ya serkeftî. Ew istibiyana tê îtîraf û te ew pê nabe ji ber ku bi êmêlata şandiye. Bi êmêlata jî wek kesên hane şerîheke muhedded û şerîhê Facebook in, şerîhê ew in. Pir cara jî ewna ne ewan mesela fêde. Vêca em dê bêjin de xwe rapirsî ser çi hewa kiriye, ser çi şêwazekî. Erê. Rapirsî bi rengekî zanistî hatiye piştgiriya Profesor Kaya Tîm, profesora ragihandinê Zankoyê Bonê pê kar kiriye. Yanî bi rengekî Çend kes tê de pişikdar bûne rapirsiyê de? Yekemîn rapirsîn heta niha li nav Kurdên Rojava Mesir 1861 yanî heta nisba wê ji muesesatê Emerîkî jî bêhtir bûye. Yanî heke me got muesesatê Emerîkî rapirsînek çêdike hezar kes dibin. Weke eyne me hezar û 861 Kurdên Rojava me birin. Ne ne yani ez ne ne mesela no hecm ke ke mumkin 3000 bêjî yani dûrî yek dibê kî şexsiya hene. Tewre tesîr mesel muesere di Kobanê de yek derket hevalekî YPD ye derket nizam çiqas sewt û nê çî ev ev mesela her kesek ew ew ne ne werqasa ne werqasa mesela ku mama ewelen ji ber ku niha şiûr qewmî pir li hev ketiye. Mesela hereket istifta di Kurdistanê de wexta întixabî 99 dixwastin Kurdistaneke serbixwe çê bibe. Bes waqeî siyasî waqeekî dînê ku wexta pişt re çê bû dîtinêre ino adaî siyasî esehtir e. Yani kewata waqeî siyasî berçav nehatiye. Bizabet yani yani ew adaî siyasî esehtir bû ji bo mersela hereket istifta rehmetî Şêrgo Bêkes û Fetah Zaxoyê û kesê me serbixwe ew bûn. Te dî niha jî vî adaî razî nin bîtirî yani Ew ê dîn. Ê me jî wexta ev ewa kirî di pêşiya şoreşê de ew xelk ew mutehemis e û Fransa digere û ewa digere divê bira federaliyê be. Hema federaliyê û ne federaliyê mesela ew bi îra yanî tê çêkirin bi îradatê muşterek. Yanî bi rastî ku niha em çiqasa yanî em em bibêjin em em serxwebûnê jî dixwazin ne bes federaliyê ne mersele me de girê de. Yanî kewata nûke ta nûke çi pêngav nehatîne avêtin bo federaliyê li Rojavaya Kurdistanê? Ew mersela gotin û xewn in. Yanî heta niha tiştekî hanî muhim tune na feqet meclisî xerbî meclisî me yî wetenî kurdî em wasîqa xasa a a îtîlafê me bi wan re hevdere tewqî kirî. Em wê îtîraf dikin û hevalê PYD jî tedî bi mersela meşrûa îdara zatî ew dikin. Ev pêşeş rojê hane ku çêbû ji xîlafat bes îtîraf û ne îtîraf e. Yanî bi mana em dixwazin îtîraf bikin. Ev jî tiştekî muhim bû delîl manato Meclis Wetenî Kurdî ehmiya xwe heye heta ku Meclis Xerbî Kurdistan dixwaze illa îtîrafê jî întîza bike yanî. Ev tiştekî muhim e û tiştekî ew e. Bi kîlel ehwal ê me em daimen bi el meqlûb yanî bi mana di şûnî ku em pêşî de herin paşê de em. Em em diçin yanî bi mana me ewlewiyat me dorxe em ewlewiyetê xwe nas nakin. û kar piyasa yek jî ye. Belê. Kekê Mihemed wek kak Faruq jî behs kir. Renge carê em behsa federaliyê tenha axiftina ser zimana bît û neçûye warê praktîkiyê de çi pêngav bû nehatîne havêştin bû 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 vê meremê. Em çawa dê bêjin ku federalî bû Kurdan bi Kurdan dê te dan çi çi girêntiyek heye bû bû hindê em vê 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 behsê bikin. Belê ser mesela federaliyê me got jî berê her du encûmen Li Hewlêrê îtîfaq kirine ser mesela federaliyê. Miletê Kurd jî. Lê em dibînîn komeka pirsgirîkan di nav her du encûmenan de heye. Heta niha negeşîne hev. Renge ev rû rêkeftinek hat bîte kirin. Beriya niha çendîn rêkeftin hatîne kirin. Heta niha girtî li hev du hene. Sinûr hatîne girtin. Komeka kêşan heye. Li ser çi esasekê em bêjin ku her du encûmen razî bûyne? Pirsgirêk zehf in. Heke em hêviya çareseriya pirsgirêka bikin em ti karî nakin. Mafê Kurdan û xuyakirina mafên Kurda çi ne gor qanûna duwelî de mafê çarenûsî ye. Her millet heqî wî mafê çarenûsî ye. Heke em hêviya pirsgirêka bin û ew pirsgirêk werin çareserkirin miletê Kurd divê li mala xwe rûnê û ti karî neke. Belê. Kekê Faruk komenta de ser vê çendê. Bi rastî mesela mafê çarenûsî ye heqî mesî niha bûyî yanî parçak ji ji mesela dosaya hiqûqê însan e. Yani hiqûqê însan ew bi sîxetê wê mutetewir yek jî mersela ew e. Lê ne mersela qanûn. Qanûn tê naskirin di xîlalî tenfîzê de, di xîlalî tiştê wan e li ser erdê. Ka ez karim heq dixirî mesîrê xwe yanî yanî bim yanî bi mana mesîrê xwe bi kêfa xwe Divêt yasa diyarî bike. Nabe yanî ne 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 mersela ew e ji ber ku me'teyatê daîma li ser erdê û me'teyatê siyasî û me'teyatê heta iqtisadî ha mersela federalî ye. Yanî ez min ez bi hêvî me ku kek Mihemed û wekalet yasa ji me re vê merselê ewelen heta ku ez federaliyê bixwazim qed yekûn ticarê min xwedê ê xwe de berjewendî yanî ticarê ê Helebê ev ê wana xwedê mal û mewal û ew gişkî di Helebê û Şamê de qed yekûn didî vê derkevin. Ji ber ku min dîraseke iqtisadî û cedwa iqtisadî ji vê federaliyê çênekiriye. Ev yek. Dibe mersela nefsî na Farûq pir Şamê hez dike. Yanî meselen dixwaze Nadî Sehafîn rûnê, dixwaze filan rûnê, ma çira wa bi bi kefîl û ma bi kefîl wa here siba bi Şamê ye. Ala sebîl mîsal yanî. Dibe dîraseke nefsî ji vê merselê çêke ka însîcameke vî mujtemeyê. Hema şiaratê qewmî nin, şiaratê qewmî her kes re dike. Îzen ev qanûniyen dibe sîxeteke terh bike. Ev sîxeta dibe li canê dînê hebin, li canê iqtisadî, li canê ê nefsî, yanî bi mana gişkî dîraset bikin, bibêjin wela min gorî nefsiya miletê xwe xwend, teba ev pispor in di ilm nefs de, ev derket. Hinek jî pisporên di ilm ictimaa siyasî. Yani kewata bidîn nate ne ew nehatiye kirin. Piştre na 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 ne ew ne mersela meşru'eke eno xeyo. İqlîmeke sê mantiqe me hene em zimanê xwe dixwînin em evê xwe dixwînin. Yani kewat tiştekî giştî ye şêweyekî giştî de behs. Siyaseta federalî siyaseteke meqbûl e alemî ye û ji ber ku fe'len eno mersela hîdina em bi Umam el Muttahide mersela destê xwe piştî yekî xê bi her dewleteke serbixwe çêke tune eno dirasat û nezeriyat niha derdikevin dibêjin serxwebûnê welata pir zehmet dibe leno ema siba û Umam Muttahide pêş rûka min duwel be û bitalî wesîxet û ewne dînê geregin yani mersela tetwîrî ew ê wan geregin fe bitalî destê xwe piştî kesî de lê naxwe ji bo serxwebûnê înema ji bo çêkirina federaliyata Zor tiştekî muhim e û ew dikin. Em ne di vê meseleyê ne qed yekûn siba bi xwe xwe ferd bike yanî. Bes qed yekûn siba yanî bi mana mateyatên îqtisadî û î meslehê derkevin em federaliyê bi Kurdistanê Iraqê Lê ev ev jî pêngaveka giring niye wek hemleka îlamî em em rabigeynîn belê me divêtin me federaliyet vêtin me destûrek komeka yasanasan rabûne navendeka yasayî Reşbelekek amade kiriye ku me destûr hebîtin sinûrêt me ev ne daxwaziyet Kurdan ev ne. Heta heta werte dîsa ewlewiyat geregin bira. Na wextê ez ke na yani tiştekî tewrê ê tiştî însanî ez te deh wir dibime. Men herêma min Kurdî însanî yani inzilaq bûye. Karise ye. Yani ev karisî ku tu bi hewcî propagandayî propagandayê elamî û ji bo seda û ji bo etfê xelkê biyarê xwexî tu karî vê istiqlal bikî. Yani niha mesela li Kurdaxê bi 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 dexê me ew bûne ihtisam kirin. Û ya exî dibe sînor vebe, dibe em bir vê hîsana derkevin. Yani ev wextê em felen yani em dixwazin propagandekê çêkin ji bo etfa xelkê bînin ev ev canibê însanî tewrî ahan muhim e. Ema canibê dînê mesela federaliyet û federaliyet canibekî siyasî girêdayî bi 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 ew bi mesalihê duwelî û mesalihê iqlîmî re. Belê zor spas Kak Farûq. Kekê Mihemed wek Kak Farûq jî di nav axiftinên xwe de behsa wê yekê kir divêtin lêkolîneke cidî bête kirin ji aliyê aborî lîcan bêne dirustkirin. Hewata çend ev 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 xala ji ber çav girtîne di nav vê reşnivîsa destûrî de. Belê diyar e xuya ye yanî hê gele mesela federaliyê yanî îttîhadî hê baş fêm nekirine an tiştin nuqteyê kêm hene. Kak Farûq behsa dibêje ez naxwazim weka kefîl ê Şamê were Kobanê an ê Kobanê here Şamê. Na ev tişt nabe ke federalî tu dimnî dewleta Sûrî de tu kefîl ji te re navê heta tu herî Şamê. An kesên bîdaê xwe ji Helebê bînê Kobanê tu kefîl jê re navê. Çûn û hatin hesan e yanî ne ev rengê em bêjine dewletekî em ê çêkin em bêjine federalî yanî îttîhadî çend nuqteyê federalî hene divê werine xuyakirin ew jî em ser kar dikin me workshop li zikê Rojavayê Kurdistanê çend bajêra çêkir li Istanbulê nav muaraza erebî workshop ser federalî û dewleta îttîhadî me çêkir teqebila wa gele hebî yani heke tu bi rengekî hedarî tu ji ware pêşkêş bikî û bi rengekî zanistî ez dibêjim kes Lê layanê aborî bû min min ev tiştekî zelal gerek e yani niha ew federaliya al Ewropa şikleke ê me yani ewra itibar dikin federaliye me heqeke intizaa kirî ser hesabê heqê wan. فبالتالي انه هو كسي هنا كسبه وان كوبن قد يكون بومبا وقنابل جخور بنجبوكو تاثير ما بكن يعني بمعنى انه انتقام يعني روح الانتقام ده شر رجلات نافيندا خورده فلو ما جي سبب ممكن كثير يجيبن ممكن ام ام يعني سينورج لهذا قدكن لانه ام افاقي ما نجشتي افاق عندنا قبول الاخر يعني او كاك محمد كوري ببيجي سر ام ببيجن الاتحاد الاوروبي جيشكي او يعني صيغتك الصيغه يعني كواتا ام نابي خو براوردي قال اوروبا بالضبط يعني ام وقت ام قال كفيله وقال اوت كنت فرقو نقبل كرنه وبالتالي حتى سبب بامر الواقع يعني بمعنى فيدراليه بو امر واقع يعني هي عربه نكون غجي او كن وعربي دنيا ما انتقام بكنا يعني وورن مش كلام مرة مناطق ما كردي تشكرا فلو ما جوا ما بحوجي كفيله كبنا يعني انا على سبيل المثال يعني حرب ما بين صار قد صار الاجراءات اللي في كرسانه دين نجبوا انه عربه رفض كان لانه بالعكس شركاء عندنا رئيس الجمهوريه كرده مثلا اركان كرده هنا وزير خارجيه كرده نه مرسله فايا بس مرسله انا كان انتقام دكن يعني يعني في تجربه برخوا يعني كواتا قالك جدایی هنه دنابرا قد يكون سبب سوريا بله و کاک محمد اب جداییه و کاک فاروقی جی بحث کرد رنگه قالك جدایی هبن دنابرا ما ولاتین اوروپا دا ev cudayî nabîtin vajî li ber çavê negirtin. Belê ev ev reşbeleka hatî nivîsandin ne gor welat û xelkên Ewropî hatiye nivîsandin. Beşekî ji wê yanî ji destûra Herêma Kurdistana Iraqê jî hatiye wergirtin yanî hatiye standin ji bo ev baştirîn baştirîn destûr Rojava li Şerq li Awsatî yanî hatiye kirin ya Herêma Kurdistanê. Ez bawer nakim ku kesekî Şamê were Kobanê muhtacî kefîl bê. Her ro belkî wez'ê Kurdistanê li vê dê li Herêma Kurdistanê ferq bê. Lê wextê tu diçî Bêxal û Geliyê Elî Beg tu dibînî Ereb ê xelkê Bexdadê ji xelkê Kurdistanê bêhtir in. Îzan dan û standin çêdibê. Federalî jî rengekî baş e, munafese ne qeba iqlîma çêdike, bêhtir pêş dikeve. Tu niha dibînî Herêma Kurdistanê bi çi rengî pêş ketiye. Xelkê Bexdadê dixwazin ê Necefê dixwazin wekî Herêma Kurdistanê bin. Ew jî munafesek iqtisadî ye, bi rengekî baş zêhnbirê dewletê îtîhadî ye. Rojavaya Kurdistanê pêwîstî bi wê hindê ye ku Rojavaya Kurdistanê daxwaza federaliyetê bike. Ta çend berhevî bû bo hindê kirîne ku aboriyeka bihêz hebîtin eger sibe bibête parçeka serbixwe jî herêmeka serbixwe jî bikarîtin xwe rêve bibetin. Her kes dizanê axa Kurdistanê axeke zengîn e, aborîkî xurt heye. Tê bîra me wextê li Herêma Kurdistanê li vê li Herêma Kurdistanê li Iraqê sala 99 bi çi rengî jiyan dibî û niha bi çi rengî ferq e. Gaz heye, naft heye, kehrebe heye, dexl heye, av heye li cem me û sînor hene. Ew jî piştgiriya vê tiştê dikin. Belê. Ez dixwazim vê bêjim ez ne yanî şaş tê fehm kirin. Kes didî federaliyê û didî hiqûq û ewa tune. Bes ez dibêm eno heta ku te sîxeteke ji federaliyê çêkî dibê te yanî bi cewanî bî wê gişkî te behs li ser çêkiribe. Yanî bi mehna mesleheta ticarê me ê Heleb yan ê ticara el-eqarat ala sebîl misal çûyê 100,000 muamele xwe li ew ê vekiriye. Ku te federaliyê çêkî ihtimam ihtimam li herêmê me tê çêkirin qed yekûn ew ya Aciz e, eceb ne aciz e. Lê ev e kak far, kak far, ev e binemayek niye, ev reşbele, reşbeleke binemayeke ji bo danîna stratejîyetekî li Rojavaya Kurdistanê ji bo paşerojê ku eger sibe ev rijême herifî ku herêma Rojavaya Kurdistanê jî xwedî reşbelekekê bîtin ya berhev bîtin belê ev e sinûrê tu wene, ev e daxwaziyê xelkê wê ne. Ev tiştekî baş niye. Ji ber ku ew jî metafîzîk ne yanî xiyalek li cem wan heye li Ewropa diişin. Bi rastî aniha mesela ez li vir sê mehane nikam herim Kobanê ji ber ku yanî ji serê konê heta Til Ebyed Mebrûkê û piştra Silûgê heye. Ev her du jî Ereb in, her du mintiqe Ereb in. Em nikarin yek mesela yek ew çêkin. Qet yekûn dibê xeyo eqeliyatê me li cem wan in bi vir re ewana jî bibin eqeliyatê me yanî bo Ereban re. Ev jî zî îtîfaqe gerek e, ev jî ew gerek e. Bi kilel ehwal em ne mersela me ka binê federaliyê muheqe heq ji me re heye yan Yani kewata pêwîst e ew hikûmeta bê te teşkîlkirin li Sûriya cewê jî rezamendî li ser bê ebîtin. Tabii tabii tefahumat mabênê hêzên Ereba re jî gerek in û hêzê ew ê mentiqê re jî. Ez dixwazim ey maf ku em kêfî hal ew bikin felen ji ew ê derkeve ji efwan ji îrada ji îrada vî miletî derkeve ka binê ino mesleheta xwe di Kurd de ye. Bu ev meslehet niye ev reş ev reş nivîsa? Ev reş nivîsa rast e nezariyen pir tiştekî xweş e. Yani mana ne sîxetek pir raqî û xweşik hatiye zikirine. Û ala fikra aqd el-îctîmaî tevî yani qala eykîlojiyê dikin û eykîlojiyê jî ne marûf e yani cem şerîheke mezin. Yani kewata warê praktîkî de bi zehmet dibîne. Ew yani nezerî şikleke û emelî şiklekî dînê ye. Ê min ez ke ke şexs ez dibêjim pênc şeş setr jî tehdîdî yani newع el-elaqa ma bîn el-mujtema wa ma bîn el-îdara el-qaîme. Îdara ez îtîbar dikim ehzab gişkî. Ewna şûnî silta siyasî têne hesîb, yanî silta, yanî bi mana îrada qehr ji wan re heq dibe. Yanî elaqa navberê ehzab û navberê civakê pêşeş bend jê re gerek in. Zeid em rê vekin em çawa karibin munezematî mujtema medenî xort bikin li cem xwe. Ji ber ku ê hanî îstiqrarê çêdike pîvandinê di navberê her du ewa çêdike civaka sivîl e. Civaka sivîl jî heta niha gaîb e li cem Kek Mihemed. Bû xayîbe. Yasa weka yasa weka navendeka serbixwe hesab dibe civaka sivîle neqeba her du encûmena de serbixwe yasa jî navî piştevaniya civaka sivîl bîtin ku ew jî bû berjewendiya xelkî hîn jî her wek navenda yasa bû berjewendiya xelkî ye. Yasa piştgiriya civaka sivîl dike. Yasa heke em bêjin em, em vegerin ser mesela mewduê însanî. Yasa pere dane hev, rêkirine ji serê kanî wextê serê kaniyê şer bî. Lêkolîna çê dike workshop yekemîn navend bî derbasî Rojavayê Kurdistanê û roj workshop li Rojavayê Kurdistanê deyna. Ne nehat li Îstanbulê an cîkî tişe kir li Rojavayê Kurdistanê endamên xwe rêkirin wir ji bo lêkolînan çêkin û tevgera siyasî re bidin û bistînin û workshopa jî çêkin. Civaka sivîl giringtirîn tişt e li herêmê de. Em jî bi ware danûstandin dikin. Gavê me ê pêşdetir hene ji bo Rojava. Bi raya min taban yani sirûkî we mimarsa we mimarsa civaka sivîl e yani munezemakin cizekî parçak ji civaka sivîl. Bes bi raya min madem hûn navendekin ji bo lêkûna yani bi mana ebhas û ewa. Wan we xêre projak çê nekir eno em çawa kanibin yani yani bi mana feshake yani heyzekî çêkin ku civaka sivîl tê de xort bibe û adayê xwe tehsîn bibe heta ku kanibe dewrî wesî bilîze. Yani ji bo ku siltat înzilaq nebe nehwel îstibdad yani bi ticahî îstibdadê de û ji bo ku hiqûqê mileta jî were parastin girtîn cem me tune bin. Yani ev mesela. Belê wextê em dibêjin em lêkolîna deynin, em workshopa çêdikin, ev zikê wa workshopa de em dine xuyakirin tu çawa danûstandinê bi, bi tevgera siyasî re bikî, çawa tu dawa mafê xwe bikî, çawa wextê em bêjin hikûmet li ew em li waqe çawa dewletê Ewropî îtîrafê pê bikin heke mafên mirova werin parêstin. Ev jî piştgiriye ji bo civaka sivîl weka em jî beşekî ji wê civakê ne. Belê em ê berev dimahiya bernameyê ve çin ger dimahîk peyvate li dimahiya bernameyê. Ez yani bi hêvî me eno ev nexba me sewa nexba nexba me a hiqûqî yan nexba me siyasî a civakî a yani qiyadatî mujtema jî heta yani ji wan gerek eno em alîkar bin yani ji vî wed'î hanî çê çêbûyî ev xîlafatana em kanibin dijî wê bisekinin kanibin wed'ek yani rewşeke siyasî musteqir çêkin. Belê kak Mihemed Dimayî peyva. Spas ji we re ez hêvîdar im her du encûmen jî bi lev werin û bi yek wefd herine Cinêfê ji bo mafê Kurda mafê mafekî rewa ye. Divê em ne mesela partiyên an an bi şolê kesatiyê bikevin. Yani bercewendiyên partiyan û kesatiyan bidina alîkî Berjewendiyên mafên gelê Kurd ew giringtir e ji her tiştî û em jî em dibînin mafên Kurda mafekî rewa ye û federalî heqekî ye ji Kurda ye ji Kurda re. Belê zûr spas bû Faroq Hecî Mistefa çavdêrê siyasî li Rojavaya Kurdistanê û zûr spas bû Mihemed Mîro berpirsê ragihandina Navenda Yasa Kurdî bo lêkolîn û rawêjkarên yasayî zûr spas bû em xweşhal bûn ku li tewerê îro digel me piştîdar bûn. Belê guhdarên hêja rê û silavên amadekar û pêşkêşkar Bilind Îbrahîm qebûl bikin her wiha şema li ser amêrên dengî ta tewerekê din her di şadî û xweşiyan de.